These are Ava hindek karên min in. Hema bêjin ava yên destpêka Covidê bûn. Dibît wêneyên divê kartûnê da derbirînê ji rewşa Covidê bikin di dema qedexeya derketinê da li New York. Her wênek ropeleke ji çîrokên ciyawaz. the girl has the popcorn, a bottle Kiçekî of hindek wine, popcorn breaking û news, bitilkê comes mey on heye television. She's û in deng there û in her basên lezgîn pajamas, her dem just ser glued to the televizyonê ne. television. Bi cilên xwe li ber televizyonê rîniştiye. Rebecca Musa ew nivîskar û nîgarkêşa navdar ya cilan e. Pandemiya Covidê sala 2020 planên wê guhartin wekî milyûnan xelkê cîhanê. Bi çend tiştên kêm yên berdest, Rebecca dest bi qelem û firçeyê helgirtinê kir. This was a girl from the back doing her. Eva kiçeke karê Zoomê diket, eva jî çavdêriya sayê xwe diket. Eva jî derbarê Covidê tişta dixînît. Me besta min gelek tişt hene. Rebecca bi rêka Instagrama xwe daxwaz ji hezkiriyên xwe kir ku çîrokên xwe yên serdema pandemiyê ji wê rabişînin da bike tablû. Bersivdan ji seranserî cîhanê ji wê rehatin. I almost want to think that Ez bêjim ev kiçe jî Rûsî ye. Ji firûşiyaran, dizaynerê cilan, karmendên federal, mamosta, dîplomasî û ji kesên xerîb ji hemî rengên mirovan bersif hatin. this is a very famous lady. Her name's Nicole Fischlis. She's very friendly. Eva jî jineka navdara navê wê Nicole Fischlis a Fransî ye. Mala xwe ve çendîn salin wê bi xwe paqij nekiriye. Ew jinekê din te mal da ku bizanît çawan gêskêkare bê bikarbînît. Ev jine jî navê Mercedes Salazar di heyvên yekê yên Covidê da. Hevjînê wê mir. Ew neçar ma bihête New York. Da ku rojên wî yên dawiyê digel salon Catherine bimîne. Ev jinagen ji ber şelûnayê li Spanya herzî wê zarok bû. Sedan jinan ji 4 saliyê heta 100 saliyê ji sedan serûçavan çîrok hinartin. This is Linda Valentino. Eva Linda Valentino ye. Eva peristiyar e. Ev tablûyê Rebecayê ku paşî weke wêneyê serekeyê dastana wêneyên wê derket, ew derbarê peristiyarê nexweşxana Mount Sinai ya New Yorkê ye. Rebecca painted 46 nurses. Rebecayê wêneyê 46 peristiyarên nexweşxaneya Mount Sinai çêkirin. Li gorî pêzanînên min, di sîstema nexweşxanê da çi caran tiştekî wisa nehat bûkirin. Linda Valentino peristiyara tekane ye ku Rebecayê wêne kirî û mask li bere, yên dî her hemî bi cilên rengîn û geşin. When all the portraits were finished and they were in their permanent home, Dema ku hemî wê nev dimahê tên û di mal da kum dibin, ew wekî tevnekê ji wan jinên cê hatî pêk dê. Yên ku ji hemî nifş û regezên cuda ne û her hemî jî xudan taybetmendiyên cuda ne. Rebecca Musa hemî wêne derbasî nexweşxana Mount Sinai kirin ku niha hatine helavîstin. Wan rengekê birîqedar û hêviya jiyanekiya piştî pandemiyê bexşiye.